Xalê Mistefa lê tu derheqê Pêxember aleyhî selatu weselam de çi dibêjî? Hezretû Pêxember ûmeta Mihemed gî baxliyê wî û nebe diya xwe Amîne û nebe bavê xwe Ebdullah û ûmetê Mihemed ne ûmeteka ûciz em bên. Keşke ku riyê me jî şopê wî de em wer dorxi şeva biçûna. Pir însanekî em bên durist. Pir pêxemberekî dorxi yol de. Hezretû pêxember qîmet dida însana. Ûmetê xwe şewab digirt. Mesele riyê xwe dorxi bû. Ê heywan dida ser destê xwe. Bax baxçe dana ser destê xwe mesele. Zirar nede. Zirar nada tu însana, tu qûla, tu heywanî. Ê riyê xwe riyaka xweş û mesele. Onlar keşke biz de o yolun yolcusu olsaydık. Selamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müslümanê ezîz e, esîl e, zêde qedirgiran e. Ku niha li ser ekranê xwe temaşa vê sohbetê dikin, selama Xwedê li ser we bê. Înşeellah di destpêkirinê vê sohbetê de daxwazeke min e hinekî biçûk ji we heye. Îmkanê we heyse ku hûn di YouTubeê de guhdariya vê sohbetê min li ser telefonê dikine se ku hûn kanin se abinênin vê vî alî li hêla jor butoneke begen butone li wê derê tiliya xwe lê bidin carê biecwînin. Li vî halî binêrin abone ol nivêsiye di bin de jî binî vê vîdeoyê de abone ol heye ku ne zehmet e carekê Li vê qenelê me YouTubeê bone abone, her ku ku em sohbetekê bavêjin qenela xwe de ê ji we re bîldirimek werê ye. Yanî ê ji we re tûtiniyek werê û wine pê bihisine. Û a sisiya û heger li we nawê zehmet e se, ku win kanine se, win ê carekê yorumekê di bin vê sohbetê me de di derheqê vê sohbetê de bikine. Xwedê ji we razî wê, rehma Xwedê li bav û dî we gişa bê. Musulmanê ezîz, Pêxember aleyhî selatu weselam li Mescîdî Nebevîyê li Medînê di nav cemaatê sehabîya de rûniştiye xarê ye. Sehabî li der û dora Resûlê Ekrem in, Pêxember aleyhî selatu weselam bi sehabîya re suhbetê dike, ji sehabîya re dibêje ku gelê sehabîya û gelê sehabîyano dike niha şexsek, mêrek, zelamek, Racûlek di vî derî re têkevê hundir mizgeftê, ew şexsa şexsekî cennetî ye. Ku hûn kî hez dikin şexsekî cennetî biwinin, ew şexsê niha di vî derî re têkevê hundir camiyê, bi wî şexsî ve binêrin, li wî şexsî bimeyzînin. Meraq kirin sehabiya, Ecebe va şexsî mibarek kî ye? Şexsek kete hundirî camiyê, destmêja xwe nigirtiye, hîn ava destmêjê li ser rûyê wî ye, li ser piyê wî û li ser sûretê wî ye. Ava destmêjê jê dikevê xarê ye. Bi wî va nihêrîn got xinya melte, xwezîka em şûna te biyana, yanî dilî me giya bi te ma, Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam mizgîna cennetê da te. Rojeke din dîsa Resûlê Ekrem bi teve sehabiyê xwe rûniştiye li mescîdê, ji sehabiyê xwe re got, Şexseke niha di vî derî re têkeve hundir camiyê, ew şexsekî cennetî ye. Dîsa ew şexsê wê roja hanê kete hundir camiyê bû neqla didiya. Sera zeman derbas bû, careke din Resûlê Ekrem ji sehabiyê xwe re got, Şexseke niha di vî derî hanê re têkeve hundir camiyê, hundir mizgeftê, ew şexsa ji ehlê cennetê ye. Şexsekî cennetî ye ku hûn kî hez dikin şexsekî cennetî li ser rûyê erdê biwinin, bimeyzînin wî şexsî. Dîsa ew şexsa kete hundir, bû sê neqil. Te vêca sehabiyekî mezin ê ji me re rîwayet dike, Ebdullahê kurê Amr, dibê, Resûlê Ekrem eleyhî selatu weselam sê neqla, sê cara, ku şexseke di vî hundirî re têkeve hundir camiyê, di vî derî re têkeve hundir camiyê, ew şexsa va şexsa derket, hele ez herim bi baxanekê, bi hawiyekî, bi şeklekî ez mîvanê wî bim, Li mala wî bûme misafir, hele ka çi îbadetê dike, bîye ehlê cennetê ye. Hate ba, go apo, go ara min û bavê min hinekî nexweş e, ez hez dikim hinekî li ba te mîvan bim. Go kerem ke were biraziyê min kerem ke were. Bire mala xwe, Ebdullahê kurê Amr îbnê As dibêje ku sê şeva ez mame mala wî. Ez di çav xwe re dikime, ez dibêm ecebe şevê çi îbadetê dikiye. Me nimêja xwe ya Eyşa a Yasiya tev li camiyê li pê Pêxember aleyhî selatu we selam eda kir, em hatine malê, me dî vî şexsî destmêjeke xwe teze kir, xwe kire nav ciyê xwe hinekî tizbi kaş kirin. Paşê raket. Heya nimiya siwê ez raneketim, ez tim meraq dikime, ecebe kê çi îbadetê bike. Şeva din min dîsa çav xwe rakir, dîsa tiştek nekir, şeva sisiya dîsa tiştek zêde nekir, bes îşte em bêjin qederekê tizbiyê xwe kaş dikê û paşê radikevêye. Divê wextê ku em kerin nimêja sibêdê, min got apo ez bi bihanekê hatim bûme misafirê te, min hez kir ez ho bûm bielimim, şahidiyê bikim ka di heyatê te de çi îbadet heye, Pêxember aleyhî selatu weselam sê neqla li ser hev got ku ji sehabiyê xwe re şexseke niha di vî derî re têkeve hundirê camiyê, ew şexsa ji ehlê cennetê ye, şexsekî cennetî ye. Yaw sê neqla Pêxember aleyhî selatu weselam mizgîna cennetê da te. Min jî hez kir ez ji xwe re bielimim, ho bûm, ka tu çi îbadetê dikî, ez jî wek te bikim, nola te bikim, pêrgîre te bimeşim. Hema me bi emelê te va nihêrî, me bi şevê te şevê te va nihêrî. Yaw şev tu tiştekî nakî ye, tiştekî tu min zêdetir dikî tune, ez te hîn zêdetir îbadetê dikim. Çawa tu bûyî ehlê cennetê, çito tu kê ji ehlê cennetê wî ye, çito tu ji ehlê cennetê bûyî, Pêxember aleyhî selatu weselam mizgîna cennetê da te, min fehm nekir. Min fehm nekir, xatirê xwe jê xwest û rê ket. Deh panzdeh gava ku dûre wî sehabiyê mezin ket, li pêrgînê bang kir, Ebdullah, biraziyê min, hele mere, hele mere ku bisekine. Hate ba. Got Ebdullah tu hez dikî ez te re bêjim ew tiştê ku li ba min heyî, ew tiştê ku yanî ez zan dikim min cennetî dikî çi ye ez bi te re pare vekim. Got kerem ke ez jî şope vê ketime. Hele ka ji min re bêje Xwedê hewînê. Got Ebdullah got guhiyê xwe rind veke guhi bide min. Got di dilî min de, di hundirî min de, di qelbî min de li hember tu misilmana ew birayê min e îmanê li hember wana tiya, kîn û nefret di dilî min de tune. Ez ji misilmana nefret nakim, kîndarî di dilî min de tune, li qarşiyê şexsê tu misilmana nefret Di hundirî min de tune, ez nefretê di hundirî xwe de xwedî nakim, wê nefretê mezin nakim, yanî ez mêrekî bênefret im, ji kesekî ez nefretê nayrim. Ê ayet ayeta Rebbil Alemîn e, Xuda Ezze we Celle di sûreyê Haşr de demê ku me ho dike, dielimînê dua wanî dibêje, Estaizu billah, Wela tec'al fî qulûbîna xîllen lîllezîne amenû, Bêjin ya Rabbî li qarşiya xwişk û birayê me yê misilman e mu'mîn kîn û nefretê di dilê me de ber mede. Xîllen lîllezîne amenû, xîl yanî kîn û nefret bira di dilî me de nemîne ya Rabbî. Ji Ebdullahê kurê Amr re got ku Li hember şexsê ti misilmana kîn û nefret di dilî min de tune. Ya di diya Ebdullah nîmetê Xwedê ye pir in ku Xweda Ezze we Celle ji min zêdetir nîmetekî didê ebdekî xas e. Ez ji zengîniyê birayê xwe yî misilman re, ji maldewaniyê cîranê xwe re dome şehdes e. Yanî ku misilmanek tiştekî dikirê, tiştekî distînê, ku misilmanek ji min zengîntir bi wê bêse, Misilmaneke gavekê ji min pêşdatir bêse, wellehî kêfî min xweş diwê û hasûdî di dilî min de tune, ez hasûdiyê ji malî tu kesî nayrim. Aha Ebdullah a di heyatê min de heyî vay, ez vê jî dilekî saf ji te re diwêjime. Gelê misilmana! Yanî we fehm kir ne werge, riyê cennetê di hêlekê de qolay ye. Nimê ferzeke Xwedê ye, Em her kesek mecbûr in vê ferzê Xwedê bi cih winin. Nimê wî ye, roji wî ye, hec bî ye, zekat bî ye. Vana ku zaten îmkanê te hebin se, siheta te li şûnê bê se, aqilî te li şûnê bê se, tu balix bûyî se, vana li serê te ferz in. Vana zaten ferzê Xwedê ne. De vêca were ya din e Xwedê jê hez dikî. Xwedê ji vê emelê hez kir, Xwedê Teala pêxemberê xwe şorêkirin da. Yanî Resûlê Ekrem eleyhî selatu. Wesselam ji kîse xwe nikanê bêjê dikê niha şexsek têkevê hundir e ew şexsa ehlê cennetê ye. Ji kîse xwe nikanê bipeyivê, kîse xwe nikanê şorê bikê, kîse wehyê şorê dikê ye, demek kî Rebbil Alemîn Ezze we Celle Cebraîl eleyhî selam ji Muhammed eleyhî selatu we selam re dişînê ye, Cebraîl xeberê didê ye, Ya Muhammed şexseke niha di hundir camiyê kevê, ew ew şexsa ji ehlê cennetê ye. Pekî çi kir vî şexsî? Welleh pir zêde tiştek nekir. Tiştekî ku em her keseke kanin bikin, ew tişta kir. Em ê ji tu misilmanan nefretê nestînin, ji xwişk û birayê xwe yê misilman hez bikin, ji mal û meriyê xwe hez bikin, ji cîran û gundiyê xwe hez bikin, em ê ji hevde hez bikine, hez bikine. Nefrete di dilî me de tune wê, wê nefretê li hember şexsê birayê me yê misilman e di dilî me de heyî, Em ê ji kokê de qut kin û bavêjine, çekine, wê nefretê ji dilê xwe derxine. A di duya, ya Xuda Ezze we Celle ku hîro mal û milkek dayê cîranî te yê se, dayê birayê te yê misilman se, lazim e kêfî te pê xweş boyê. Mesela binêrin ez niha li vê derê melê vî gundî me. Yaw cîranî min ku erebê xwe ji ê min lûkstir bêse, xaniyê xwe ji ê min çêtir bêse, ya beriyê xwe ji ê min germtir bêse, perê xwe ji ê min zêdetir bêse, welleh lazim e kêvî min vê tiştê xweş bûê ku siweda Xwedê nekirî ez ketime tengayiyekê, yanî îhtiyaciyeke min çêbû, ya jî meselen nexweşiyeke min çêbû, erewa min tune a cîranî min heye, perê min tune ne ê cîranî min hene. Yaw Xwedê bela nedê, sixintiya nedê, musîbeta nedê. Em her kesek hewceyî hevdu ne, ê ji bo ku em kaniwin derdî hevdu jî derman bikin, lazim e hewûna me hewê, bi hewûnê em kanin nehfekê li hevdu bikin, bi hewûnê em kanin faydekê bi hev din. Ha hineke kes hene Xwedê didê wan, ewana xwe venda dikin, şoreke kurmancayê kevin hey, dibê gotibûyî mîr, Xwedayê xwe ji me ke bîr, hinek hîro diwine mîr, Xwedê jî dikine bîr, Paşerojê xwe jî dikine ji bîr, ji kê derê hatine, dihunî bi çi hawî yaşemîştibûn, jiyana xwe di rê de dimeşandin, wê jî ji bîr dikine, tiştekî em ji wan re bêjin tune, qelîtên wan e kêm e, esaletê wan e kêm e. Peyayî soyli, peyayî esîl, mêrî esîl, Paşerojê xwe ji bîr nake. Bîr nake ji kê derê hatiye, niha li kê derê ye. Ew ji tiştekî em ji wan re bêjin tune, Xwedê wana îslah bike. Ama misilmanekî esîl ku hîro hebûna xwe hebêse, rind zanibe bi wê hebûnê ê nehfekê li te bikiye. Ji bo wê jî lazim e em ji hebûnê birayê xwe yê misilman hasûdiyê neyrin, rik jê neyrin. Nefretê jê nekin. Kêfî me pê xweş bû. Ya Rabbî te viqasa dayê kê ye? Tu hîn deh neqlî vî jî pê dê kê. Ya Rabbî tu hîn zêde bidê kê. Aha ku va tişta jî li ba me hewê se. Em hesûdiyê ji dilê xwe çekin bavêjin se. Bi îzna Xwedê înşeellah wekê wî sehabiyê kîram Em jî ji ehlê cennetê bûne, Xwedê Teala vê tiştê nasîbê me teva ke. Emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de.